لگل دستپیکا بلابونا پاندمیا ویروسا کرونایی خلق لهمو جهانه جبو تدبیرین سغلمی به شوهی که نو تل جواتی دبن. اف زاروک جی لنیزی پایتخت واشنگتونی تیمکی بیسیکلتی به ناو فرانکلین پارک فالکنز آوا کرنه. ام جبر کووید 19 گلک عاجز ببون مندت کاری بو پرتشتان بکر بایا من پرج زاروک جیران خو کر کو ام بودما 5 سالن هفدو نازدکین ام تیما کا بسکلتا آوا بکین نا ام لدر و دل یزین بسکلتا دهاجون ده دستپیکی ده زاروک شرم کرنه جبر کو هفدو ناس نکرن لب آلیکاری مالبات اف تاوی تیما بسیکلتی بونه. بسنورداین درکتنه دروایی پرانی مالبات زاروکن جمالی کاردکن و هر وها زاروکین خو میزه دکن. به تیما بسیکلتی پچکی بهناوان درکتیه. Ez û hevjînê xwe ji malê kar dikin. Ji ber vê, ev tîma bisikletê ji bo me pir baş bû. Zarok ji demjimêr heştê sibê heta 5 êvarê li derve ne. Lê ew dûr ji civakê bisikletê da jon. Bi mijilbûna tîma bisikletê, zarok wextê xwe pir li ber kompîterê derbas nakin. Ez di havînê da piraniya demê li televizyonê temaşe dikim. Lê ji destpêka tîma bisikletê ez pir li tîviyê temaşe nakim. Ez kêfxweş im ku ez diçime derve. Me hevaltiyeka baş çêkiriye. Bi pandemî ajotuna bisikletê li Amerîkayê de pir zêde bûye ji ber ku piraniya bisiklet ji Çînê tê û ev demekî bi destxistina wan zehmet bûye. Pêdiviya min bi bisikleteka nû hebû. Ji ber ku a min êdî biçûk bû ji min re. Min ew da xwişka xwe. Em çûn gelek dikanan ku bisiklet bikirin, lê me nedît. Di dewiyê de bavê min li ser internetê bisikleteka kevin bû min kirî. Ne bi tenê kirina bisikletan lê çêkirina bisikletê xira jî zehmettir bûye. Li ber vê dikana bisikletê müşterî di rêzî de disekinin ku bisikletê xwe ya xira bûyî çê bikin. Ez nîv saetê dûrî vê derê me di dema dawiyê de ez hatim vir 2 saetan rawestam ji bo bisikileta xwe ya xirab çê bikim. Îro ez zû hatime vir ku bikevme rêzê da û karê xwe zû xilas bikim. Ne bi tenê zarokên mezin lê zarokên biçûk jî dixwazin bi van re bilêzin. Ev mamoste kurê xwe tîne cem zarokan ku bisiklet bajo. Kurê min 2 sal û nîv e û taze fêrî ajûtina bisikletê dibe. Dema zarokan li derve dibîne, dixwaze here cem wan. Zarokên wê taxê pir dilgerm in û gazî wî dikin. Ew jî pir kêfxweş dibe dema zarokan dibîne. Vîrusa korona bandorekî mezin li ser hemû mirovan li cihanê de çêkiriye lê di vê taxê Marylandê ku li gel Washington DC'ye bandora vîrusa korona gelekî erenî çêbûye. Zarokên vê taxê ji sibê heta êvarê li derve bi hevalên xwe re dilêzin, bisiklet an ku du çex dajon lê tedbîrên tenduristiyê paşguh nakin, mask xwe dikin. Rûken Işık, Dengê Amerîka, Maryland.